Bo yekem car zaroyekê Êzdî ew ê li mieskerên daiş meşq û rahênandkirin hatiye qurtalkirin û niha li kempa Qadiyaye li nêzîk qeza Zaxo. Raxib Ilyas Ehmed yê temen 11 salî xelkê gundê Koçoye ser bi qeza Şengalê ve çîroka xwe wesa diyar ketin ku piştî çekdarên daiş ew û gişt endamên xêzana wî girtîn bo mawekî mayne li Telehfer û êkser birîne welatê Sûriya. Li destpêkê navhatî wan ên ayînê Îslamê wergirtîne û dîv de rahênanên leşkerî pê hatîne kirin wekî bikarînana çekê sivik wekî Kilaşînkof û debance, her wesa rahênanên diyarda xwe teqandinê. Mehekê min li wir man, ji ber teyarî min li wir jî hewilandin. Duranê birine Reqa. Li Reqan tedrîba me kirin. Tedrîba wan saet saet çarî şêyî sibehê em radibûn me selata xwe dikir. Min nivistin. Duranê saet heşt em radibûn, me taştê xwar û saet heta saet neh saet neh heta 12 derzê Quranê dane ber me û saet 12 me nêvroj dixwar û saet duranê yek heta pênc a silahê û bazdanê wan bû. Ser zikê me re baz da. Û saet pênc diranê me rehta xwe dibir heta saet 10 î şêv û diranê saet 10 me wacib digirt. Di doş me êzdiya bûm, di doş wan bisilmana bû. Weka çivî hoy reş bû, zama ê wisa wê spî kêşava hemû fecirî. Deyka Raxibî wesa diyar ketin ku çendîn caran hatiye kirîn û firotin. Belê li destpêka Remezana îsal Raxib hatiye cem deyka xwe bi agehdariya emîrê xwe. Deyka Raxibî ev çende bi derfet zaniye û êkser telefona kesekî diket da ku bihêne qurtalkirin. Ma talba zarwî xwe kir. Ma ku gotîne zarwa dina daka emir hatiye zarokê wan dinê de. Emîrê ma got rast e, gotîna ez ê îşala ji we re înim. Wê îvarê ji xwe bi xwe zarwên me wê îvara roja Remedanê min rabin wê îvarê bi xwe zarwên me gihandine me. Cilkê DAIŞ lê bûn. Cilkê qendeharî dibe A a kerask û şerwal min jî kirin û ala me ve hat em firotnê re û em kirine seyarê û em şandin. Hîn înane Tirkî ji Tirkî hatine. Em hatine Tirkiyeyê a hidûd. Bi gorey gotinên Raxibî ku mamostayê meşq û rahênan nîşandan bi navê Ebû Welîd bûye, li mieskerekî di nava bajarê Reqayê de bi navê Peymangeha Farûq ya Sinêlan yan ku Miesker Farûq Lil Ejbal her wesa navbirî diyarketin ku di nava evî mieskerî de her ji sercemê 60 zaroyan 50 zaroyên Êzdî bûyne ku meşq û rahênanên leşkerî pêt hate kirin û bi taybet rahênanên xwe teqandinê. Kawa Omer Dengê Emrîka, qeza Zaxo.